Şerê dawî ya tunekirina terorê li Baxoza Rojhilatî Çemê Firatê di roja xwe nîçaran de berdewam dike. Hêzên Sûriyeyê Demokratîk bi piştîvanî ji Koalîsyona Navneteweyî di şereke pir giran de ye bi çekdarên DAIŞ'ê re. Li gorî hin fermandarên şerî yên Hêzên Sûriyeyê Demokratîk got li Baxozê niha nêzîkî 1000 çekdarên DAIŞ'ê hene. Bi riya xwekujeran, mayîn û tirimpêlên mayînkirî DAIŞ'ê hewl dide ku pêşveçûna şervanên HSD'ê asteng bike. Balafirên Koalîsyona Navneteweyî bi rojê derbeyên pir giran li DAIŞ'ê didin û şervanên Hêzên Sûriyeyê Demokratîk bi roj xalên rizgarkirî bihêz dikin. Wek hûn dizanin heval, ev rojê dawî ji DAIŞ şervane. Em dirin, em wê soza xwe pêk tînin ji gelê xwe re. Me soza bû, em ser em venagerin heta em dijmin tune bikin. Em dijmin îro re em li aliyê Dêra Zorê tune dikin. Dê ew Baxozê destê DAIŞ'ê de mayê. Niha Hêzên Sûriyeyê Demokratîk bi çekê xwe nîgiran dest pê kê niha pêş ve diçin da ku dawîtirîn deverên DAIŞ'ê li Rojhilatî Çemê Firatê tune bibe. Niha ew kêlîkê destpêkê neyên operasyonê. Anka jî îro qerar hat girtin û telîmat hat girtin bi silahê xwe nîgiran û hûn bi hawanê em dest bi şer dikin. Wek hûn dibînin em çeperê herî pêşî de ne û şer berdewam e. Niha operasyona dawî dest pê kir dike. Niha em gihiştin xeta pêşî. Li vê derê diyar dibe Hêzên Sûriya Demokratîk niha bi destên hinek çekê giran li wê de jî balafir diyar dibe li derbeyên DAIŞ'ê didin. Niha em dikarin bêjin şerê dawî yê operasyona tunekirina terorê dest pê dike. Li gorî agahiyan di nava sê roj de du rojan de her derê paqij dibe û ragihandina serkeftina Koalîsyona Navnetewî û Hêzên Sûriya Demokratîk li dijî DAIŞ'ê. Di şevê de balafirên Koalîsyona Navneteweyî derbeyên ezmanî berdewam li DAIŞ'ê didin û Hêzên Sûriyeyê Demokratîk li ser erdê dikevin şereke pir giran rû bi rû bi DAIŞ'ê re û xalên nû rizgar dikin. Şervanên Hêzên Sûriyeyê Demokratîk dibêjin ku şerê wan li Baxozê şerê pêşketina bi mitran e. Pêşbîna ku di demeke pir nêzîk de DAIŞ'ê li Baxozê bi temamî li ser destê şervanên Hêzên Sûriyeyê Demokratîk were tunekirin. Û dawîtirîn deverên DAIŞ'ê li Rojhilatî Çemê Firatê nema. Êdî niha rê vekiriye ji bo ragihandina serkeftina li dijî DAIŞ'ê ji aliyê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk û Koalîsyona Navneteweyî. Zana Umer, Dengê Amerîka, Baxozê.